Her çend bi berdewamî Clinton sebaret alîkariya derve Amerîka axiftiye, gotara wê ya yekem car bû bi taybetî bo hindê hatibû terxankirin. Wextê li Enstîtuya Peterson a Aboriya Navneteweyî de axift, Wezîra Derve got niha wext e pêşveçûnê wekû stûna navendiya siyaseta derve bilind bikeyn. We cannot stop terrorism or defeat. Em nikarîn terorîzmê rawestînîn yan rêbazên tundrêyan hilweşînîn, li dema bi milyona kesên genc paşerojeka bêkar û bêhîvî heye û bêderfet in ku bigehin cîhana pêşveçûyî. Em nikarîn aboriyeke xurt ya cîhanî ava bikîn, li dema bi milyona karmend û malbat ji bazar û teknolojiyên nûjen dûrdest in. Cut off from markets and out of reach of modern technologies. Rêveberiya Obama pêşvex soz daye budceya alîkariya derve ya neleşkerî du qat bike û heta sala 2012 bigehînî 5 milyard dolaran her salê û gotara Clinton çi tiştek nû tê de nebûn. Lê belê wê got ajansa Amerîkî ji bo pêşvebirina navneteweyî dê dubare bête ve avakirin bi navê Ajansa Bilinda Pêşvebirina Cîhanê. Wê her wisa got, civaka alîkariya Amerîka diviya dubare hizrê li stratejiya biket bo piştrastkirina hindê programa guherînan bi xwe ve bigirin. In countries that are incubators of extremism. Li welatên ku tundrêyan dihewînin wek Yemenê, yan jî yên ku li bin hejarî û karesatên xwezayî de ne wekû Haiti, pitir alîkariya Emrîkî pêtivî ye. Divê em bo her welatekî planeka xweser ya alîkariyê danin, ji ber ku plana li Pakistanê bixebite çêdibe li Peru kar neke. Ew car divê dîtina me yek û yek li ser her welatî û her herêmî taybet û xweser be. By region and cross countries and regions. Clinton pesna destpêşxistinê rêveberiya Bush de ya ku alîkariya welatan dikir bi planê temam ji bo rêvebirinê û her wisa programa AIDS ku ji bo milyonan kesan bara pitir li Efrîqa dermanan dijî vîrusê berdest dike. Wê got, jin diviya di nav karê pêşveçûna Amerîka de li pêşiyê û navekê de cih bigirin. This is not only a strategic interest of the United Ev ne bi tenê di berjewendiya stratejiya Amerîka de ye, lê bo min jî giringiyekê mezin e. Min nêzîkî 40 salan li ser vê kar kiriye. Ez di mijara pêşvebirina jinan de gotinên bêkiryar qebûl nakim. Ez dê ajansên me berpirs bibînim ku piştrast bikin hikûmeta me û siyaseta me ya derve piştevaniya jinên cîhanê û serkeftinên wan bikin. Meaningful results on these issues. Clinton got ew ji bo temamkirina bizavêt alîkariya Amerîka li nêzîk ve tevî karbidestên dîplomasî û berevanî li derve kar dike dibê hindê ew alîkarî rûyekî siyasî bigirin. Wê da zanîn pêşveçûn dîplomasî û berevanî diviya bi awayekî du alî ji nû bêne birêvebirin. Ew raporte ji dengê Amerîka tê amadekirin.